Êvar baş û silav. Hûn bi xêr hatin Kurdish Lessons Podcastê. Ez Gulê. Îro di vê podcasta xwe de ez ê bi we re tenkê û tenê bi kurdî bipeyivim. Ev podcast tenê bi kurdî ye. Ji bo kesên ku asta wan intermediate e, elementary ye û ji wê zêdetir e, ev podcast wê bi hêsanî bê fêmkirin. Ev podcast wê bi navê Rojnivîsk bê parvekirin. Ez dixwazim seriyeke nû çekim û navê wê bikim Rojnivîskên Gulê. Rojnivîsk çi ye? Rojnivîsk roja me ye. Rojnivîsk tiştên ku em di rojekê de dikin an jî tiştên ku em dixwazin plan bikin. Em bi kurt û bi kurt û kurmancî ez ê ji we re behsa roja xwe bikim. Û ji ber ku zivistan e, payîz e, hewa sar e, êdî em di malên xwe de zêdetir wext derbas dikin. Ez pir hez dikim di mala xwe de bimînim, li ber kompîtera xwe rûnim û karên xwe bikim. Û heke mûmên min hebin, muzîka min hebe, kêf kêfa min e. Îro ez ê ji we re behsa îro bikim. Min îro çi kir? Îro siyê mijdarê ye. Siyê meha yazdehan. Îro ji rojan pêncşem bû û li gorî plana min îro şeş dersên min hebûn. Îro şeş dersên min hebûn. Lê ji ber ku vê sibehê zû karekî min derket û ez mecbûr bûm biçim bankayê, Min dersa xwe ya pêşî, dersa xwe ya di saet dehan de, dersa xwe ya bi Eleanorayê re talox kir. Ez ê dersa xwe bi Eleanorayê re sibê bikim. Carnan dema ku karê min derdikeve û ez mecbûr im wî karî bikim, ez dersên xwe taloq dikim. Taloq dikim yanî ji bo rojeke din plan dikim. Weke îro karê min hebû û min dersa xwe ya bi Eleanorayê re taloq kir. Min ew ji bo rojeke din plan kir. Weke min got ez zû rabûm ji ber ku ez mecbûr bûm biçim bankayê û bankaya ku ez çûm piçekî dûr bû. Ez çûm navçeyeke din, ez çûm cihekî din li Mêrdînê. Piştî bankayê ez hatim malê saet 10 bû û dersa min ya duduyan di saet yazdehan de bû. Berî dersa xwe ya yazdehan min mal paqiş kir, min mal da hev, mala min piçekî gemarî bûbû. Min cilşo xebitand, min hin cil şûştin û paşê min qehweyek çêkir û ez rûniştim ser dersê. Dersa min bi Hîlalê re bû. Hîlal xwendekareke min e kurd e. Ew kurd e lê ew bi kurmanciya xwe ne bawer e. Li gorî min kurmanciya wê gelekî baş e, gelekî îdyomên gelekî ecêb dizane, peyvên pir xweş dizane. Lê heke hûn ji wê bipirsin ew ê bibêje na kurmanciya min ne baş e. Ji ber wê jî ew tê dersan em dipeyivin ez peyvan, verban, hin gramerê nîşanî wê didim lê bi piranî em dipeyivin. Ji ber ku ew ba axaftina xwe ne bawer e piranî. Piştî Hîlalê min taştê xwar. Min di taştê de du hêkên kelandî xwarin. Kêfa min pir ji hêkên kelandî re tê. Hêkên kelandî yanî hêkên ku di nav avê de çêbûne. Ne di nav rûn de, ne di nav zeytê de, di nav avê de. Û ez hema hema her roj. Du hêkên kelandî dixwim. Bi rastî jî kêfa min pir ji hêkên kelandî re tê. Û ji xeynî hêkan min çay vexwar, min avokado xwar, min penîr xwar, min bacanên sor xwarin, min zeytûn xwarin. Bi rastî jî taşteya min xweş bû. Û piştî taştê derseke min hebû, dersa min bi Îrînayê re bû. Îrîna jî xwendekareke min e pir jê hatiye. Zû ve me ders nekiribû ji ber ku ew pir mijûl bû lê ew dîsa vegeriya dersan. Min beriya civatên me kiribû. Ez bi vegerîna wê kêfxweş im. Erê û dersa min a siseyan bi Rojînê re bû. Rojîn xwendekareke min ne gelekî jê hatiye. Ez ez bi Rojînê serbilind im ji ber ku ew spartekên xwe çêdike, dipeyivê, ew dixwaze kurdî hîn bibe, bi rastî jî ew dixwaze kurdî hîn bibe. Gelek xwendekar hene, xwendekarên min an jî xwendekarên zimanên din diçin dersan lê naxebitin. Dubare nakin, spartekên xwe çênakin. Tiştên kurdî an jî tiştên îngilîzî, almanî bi çi zimanî hîn dibin ez nizanim. Lê wan tiştan nakin. Ji ji bo hînbûna zimanekî dubarekirin yanî careke din xwendin, careke din xwendin gelekî muhîm e, gelekî girîng e. Bê dubare ziman nayên hînbûn. Okey, heke hûn hefteyekê dubare nekin hûn ê ji bîr bikin. Heke hûn du hefteya dubare nekin wê ji serê we bi temamî derkeve. Wê ji bîra we derkeve. Kesên ku dixwazin hîn bibin divê dubare bikin. Okey? Û piştî dersa rojînê Min firaxên xwe yên taştê şûştin. Mixabin firaxşoya min tune ye. Makîneya ku firaxan dişo tune ye li mala min. Ez her tim firaxan bi destê xwe dişom û ez pir hez dikim firaxan bişom, kêfa min tê. Ez ji xwarin çêkirinê pir hez nakim lê ez hez dikim firaxan bişom, nizanim çima. Û piştî firaxan dema ku min firax dişûştin biraziya min yanî keça birayê min telefonî min kir got tu çi dikê me dikê keyf hal zarok min got ez baş im kar û xebat eynî ye ez dixebitim û biraziya min li cem xwişka min bû xwişka min Leyla. Ez bi wan re peyivîm piçekî û paşê min got ez îro rojnivîskekê çêkim û va ez li vir im vê rojnivîskê qeyd dikim, vê podcastê qeyd dikim, roja xwe ji we re dibêjim. Û îro ez ê herim şîvê bixwim li derve. Hevalê min got were em bi hev re şîvê bixwin, min got temam. Û di saet heftan de derseke min heye û di saet dehan de derseke min heye. Û piştî yazdehan ez ê herim rakevim. Ez zû radikevim. Nizanim hûn zû radikevin an dereng radikevin lê ez zû diçim nav nivîna. Ez hez dikim zû rakevim û hez dikim zû şiyar bibim. Vê kêlîkê roja min ev qas bû. Ez hêvî dikim kêfa we ji vê seriya nû re hatibe. Heta ku ji destê min hat ez ê belkî ne her roj lê ez ê car caran ji we re behsa rojên xwe bikim. Ez dixwazim vegerim Spotifyê. Ez dizanim hûn bêriya min dikin ji ber ku ez jî bêriya we dikim. Heta podcasteke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de û em ê dîse bi rêya podcastan, bi rêya rojnivîskan hev bibînin, hev guhdarî bikin. Heta podcasteke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de û roja we û dema we bimîne xweş.